Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, Xwedê Teala va kitaba ji me re şandî pê em ibretekê jê rakin, pê ser hinek ayet bisekinin, Me'nî wê fehm bikin xwe hazir kin ji rê qiyametê re. Ayet ne wellahî ku dile saxlem bana wê dil ji hindir derketa. Ji hukmî wê ayetê Xwedê Teala ku însan pêda bifikirê. Ayetê de Xwedê Teala dibêje ehlî cehenimê Xwedê Teala me ji wan nekê. Divê di cehenimê de ban dikin. Wehum yestarixûne fîha. Di cehenimê de ban dikin dibê ya Reb! Ya Rabbî tu me ji vî ezabî derxî. Ya Rabbî tu me ji vê cehennemê derxî. Ya Rabbî tu me ji vî nê vî arî germ derxî. Ya Rabbî em damîş nabin. Ya Rabbî tu me derxî. Vegerîne dinyayê ku em emelekî salih bikin. Em nimiyakê ji te re bikin. Em rûciyakê bigirin. Em rindiyakê bikin ku em heta pêş vî ezabî xelas bin. Xwedê Tealan vegerê wan re dibêje, Ewelem nuemmîrkum, me emrekî dirêj neda we. Qe we ibretek jê negirt, we nizamû hûn kê bimirine. Me emrek da we, we faîdeh negirt. Me pêxember şande ji we re, we faîde negirt. Me pêxember şande ji we re, we ibret negirt. Me pêxember şande ji we re, we gulê nekir. Me pêxember şande ji we re, we nimîn nekir, we hesabî vê rê nekir. Me xoce û mele gotin ew jî riya pêxemberan in. Ew jî dibêjin niha em dibêjin birê min, xwişka min, va we'zana pê însan ibretekê bigire hicet e ser te. Ino wê Xwedê Teala min û te re bêje wê bê qe kesî bi we re negot. Wê we re bêje va tiştana. Xwedê Teala.